ji bajarê Qamişlo silavê min ji we re hene. Ez niha li navenda Tevgera Ciwanên Şoreşger im li Qamişlo. Li vir mêvanek min heye ew jî Medya Yûsif yek ji endamên wê tevgerê. Spas ji bo vê derfeta ku te da me. Di dema dawî de gelekî behsa ciwanên şoreşger hate kirin. Him ciwan in him şoreşger in ev nav dibe ku gelek wata li xwe bigire. Xatûn hûn kîn in û karê we çi ye? Niha Hereketa Ciwanên Şoreşger hereketekî bi şoreşê re hat avakirin. Taybet yanî bi şoreşa Rojava re a ku bi 19 Tîrmehê dest pê kir di sala 2012 de bi 100,000 re ciwanên ku Rojavayê Kurdistanê jiyan dikirin bendî derfetekê bûn ku di nava şoreşê de jiyan bikin. Derfetekî hat ji wan re ku ew jî di nava vê şoreşê de cî bigirin û bi xwe jî şoreş bikin. Di sala 2012 de Hereketa Ciwanên Şoreşger hat damezrandin ji bo ku pêşengtî ji vê şoreşê re bike. Ji ber ku di Rojavayê Kurdistanê de pêwîstiyekî ku şoreş bihata kirin di aloziyên ku di herêma Rojhilata Navîn de tê kirin. Ji bo ku ew jî wekî taybet em di herêmekî ku rejîmên Be'es li ser Kurdistana Rojavayê Kurdistanê hebû. Tevgera Ciwanan jî ji 2012 de yanî xwerêxistin kir li ser esasê di kongreyekê de xwerêxistin kir ser esasê ku di vê şoreşê de pêşengtî bike. Kengî bû ew kongir wate yanî mebesta min jî Tevgera Ciwanên Şoreşger kengî hat damezrandin? Di piştî Yê Şoreşa Rojava dest pê kir, yanî berî wê jî wekî rêxistin xwe rêxistin kir, di piştî Şoreşa Rojava de kongreyê xwe damezrandin. Di wî kongreyê de meclisekî derket ser esasê ku ji hemî herêmên Rojavayê Kurdistanê ku ciwana rêxistin bike û di nava vî şoreşê de cî bigirin. Tebî armancê me jî yanî di vî kongreyê de hatin diyarkirin. Çi bûn armancê we çi bûn û ew kongir li kîja bajarî bû? Ew kongir li Rimêlan hat lidarxistin. Yanî di armancê me de ev hebû, Yek em pêşengtî ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê re bikin. Ev şoreş ber wê bibe şoreşa tevahî Kurdistanê. Di heman demê de yanî di vê de de êrîşên Be'es, êrîşên rejîmê ku li ser ciwana hatibûn kirin di salên berî şoreşê de ji bo ku em wan êrîşa vala derxînin Yanî yek ji armancê me nîn bingehîn bû. Yanî faşîzma Be'es li ser civakê em bisekinînin û vê faşîzmê têk bibin. Di heman demê de yanî xeta ku şoreş pê pê bimeşe di avakirina sîstemê de em pêşengtî jêr bikin. Baş e, ciwanên şoreşger ser bi kîjan partiyên ve ne, PYD yan pkk? Ciwanên şoreşger ne girêdayî partiyan in. Biryarê xwe ji ku tînin? Biryarê xwe bi xwe didin. Ji ber ku meclisek wênî avaker heye ji kongreyê de hatî damezrandin. Biryarê xwe wê meclis bi xwe li hevdu kom dibin û di kongreyê ku di pişt de jî hatin kirin her di nava guhertinê de meclis dihat guhertin. Biryarê xwe ji ber ku kesîmên ciwan in cara yekem di dinyayê jî wisa ye. Yanî ciwan bi xwe biryarê xwe didin. Yanî di nav xwe de jî pir ciwanên ku di beşên siyasî de jî cî digirin di nav wan de henin. Ama bi ser partiya vê negirêdayî ji ber ku armanca ciwanên şoreşger rêxistinkirina civakê ye. Dema ku biryarê we ne wekû yê biryarên rêveberiya xweser be. Yanî du biryarê ne wek hev bên dan. Kîja ji wa tê cîbicîkirin li vir? Tebî Rêveberiya Xweser rêveberiyekî rewa ye di Rojavayê Kurdistanê de. Lê eger hat û we biryarek ne wek hev da. Yanî em li hemberî sîstema ku di vê de di me di pêşengtiya wê de ev sîstem ava kiriye, em li hemberî wê sîstemê dernakevin. Demê ku tiştekî hebe ku ne li gorî berjewendiyê bi yanî ez bêjim ne ku li gorî berjewendiyê ciwana bi yan ku yanî ciwana di nav xwe de nehewîne, em wê çaxê wekî tevgera ciwanên şoreşger em mafê ciwana dixwazin. Ama li dijî biryarê Rêveberiya Xweser em bi xwe nikarin derkevin. Medya Xan we şeş caran êrîşî Ofîsa Rûdaw li bajarê Qamişlo kir. Çima? Yanî demê ku êrîşekî wisa tê kirin niha qenatê Rodaw yanî qenatekî niha di Rojavayê Kurdistanê di kar û xebatê dimeşîne. Tebî di şoreşa Rojava de jî şoreşekî demokratîk e. Her kes dikare tê kar û xebatê bimeşîne. Niha rolekî ku qenatên çi qenat bi li vê de bike pêwîstî yekî yanî di hundirê şoreşê de pêwîstî yekî xizmeta şoreşê jî bike. Demê ku ciwan bigên astekê ku tiştekî li vê de ne di xizmeta şoreşê de be ne ku êrîş dike. Yanî aslinde li ser esasê hişyarkirinê, li ser esasê ku ev çi tiştê di vê şoreşê dibe divê têkeve xizmeta şoreşê de ji ber ku li ser xaka şoreşê de ev kar tê kirin. We çima ofîsên Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS'ê şewitandin? Yanî tiştekî wisa me nekiriye wek belkî li ser navê me. Bi alê we. Yanî ev herî telî ez dixwazim bêjim di hinek mîtên Tirk li ser qenata jî derketin. Aslinde bi navê me dibe hinek kes dikin ama em wekî Tevgera Ciwanên Şorişger em ofîsê kesekî naşewitînin. Ofîsê kesekî di nava Rêveberiya Xweser de li vê de li ser xaka ku şoreş tê de hatî kirin hatî vekirin. Em tiştekî wisa ne nêzî wê dibin ne vî karî dikin. Ji ber ku armanca me rêxistinkirina tevahî ciwana ye û ev jî di nava şoreşê de mektebê wan henin. Mîtê Tirk van tişta rêxistin dike, dixwaze aslinde hêza pêşeng a şoreşê tune bike û ji şoreşê qut bike. Em jî tiştekî wisa ne li ser xwe digirin û ne em dikin. We çima êrîşî deriyê sînorî yê Sîmalka û polîsên Herêma Kurdistanê kir? Yanî ez dixwazim di vir de ne wekî asta propaganda bêjim. Ku ev yek yanî bû sedem derî bê girtin. Niha me êrîşî wê de em wekî Hereketa Ciwanên Şoreşgerên Sûrî demê ku me meşekî bi sê roja çêkir yanî me êrîşî Sêmalka nekir aslinde em çûnin em meş dikin û berî wê jî bi rojan in yanî bi mehan sê meha Li wê de çalakî tê kirin. Yanî îro şoreşa Rojavayê Kurdistanê bandora xwe li tevahî şoreşa Kurdistanê gişî dike û yanî her kes jî dizane li her derê Kurdistanê taybet di êrîşên ku li ser Kobanê hatin kirin her kes ciwanên Kurdistanê berî xwe dan Kobanê. Ê tebî îro ciwanên Rojavayê Kurdistanê jî di şoreşa ku li tevahî Kurdistanê de tê kirin tê cî digirin. Çawa ciwanên tevahî Kurdistanê hatin şoreşa Rojava, ciwanên Rojavayê Kurdistanê jî dirin li ku de êrîşekî li ser Kurdistanê hebe berê xwe didêne. Lê ya deriyê Sêmalka çi bû? Erê ez niha têm ser wê. Di wê de dijî du ciwanên ku di Rojavayê Kurdistanê de ji bo şoreşa Kurdistanê şehîd ketinin. Li kur, li başûrê Kurdistanê yan bakur yan wan navçeyên di navbera her du perçeyan de? Di navçeyên navbera her du perçeyan ku dagirkeriya Tirkiyê êrîş dike wê de. Ê ciwanên Kurdistanê jî qebûl nekirine Rojavayê Kurdistanê ku ê Tirk êrîş dikin li ser Kurdistanê ew jî bêdeng bimînin. Ê li wê de şehîd ketinin. Ê tebî cenazetê wan jî niha destê herêmê Başûrê Kurdistanê de nin. Ê çalakî her roj çalakî tê kirin. Em jî wekî tevgerên ciwanên şoreşger ê Sûriyê Me çû çalakî kir û yanî bi mebesta ser asasê ku em li wê de cenazetê xwe peyama xwe bidin ciwanên ku li vê de şehîd ketine cenazetê wan destê we de nin pêwîst e hûn wan cenazeta bidin. Hûn piştrast in ku ew cenazet di destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye? Hûn piştrast in? Erê em piştrast in ji ber ku peyamê wan berî ku şehîd bikevin malbatê xwe rişandibûn. Yanî li ku de şehîd ketinin û yanî me em ji wela ji Rojavayê Kurdistanê çûnin. Çawa berî şehîd bikevin peyam şandibûn? Yanî peyamên ku ji wê de di demê ku Li wê de şer dikin li dijî rejîma faşîst a ku gelê Kurd qir dike. Hemû mirovê ku li dijî faşîzmê şer dikin ne tenê di Kurdistanê de her tim yanî di riya kesên ku di rê têkildar in bi merivê wan re mesajê xwe dişînin. Ji bo nîvêne jî ez dixwazim bêjim yanî li Warxelê jî şehîd ketibûn. Û ji Werxelê jî herêmekî Başûrê Kurdistanê ye. We we bi fermî belgehek we pêşkêşî Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku hûn daxwaza wan derman bikin, wan şehîdan bikin? Malbatê wan bi xwe jî belgeyekî yanî bi herêma sînorê di riya sînor re yanî fermî xwestibûn ema ti deng nehatibû yanî bersiv jî nedabûn. Ê ji bo nîvêne jî em wekî ciwanên Bakur Rojhilatê Sûrî yanî Tevgera Ciwanên Şorişger. Demê em çûn Sêmalka jî mebestê ku em tenê mesaj bidinin wan. Hûn çalakiyekê encam bidin. Erê em jî tenê mesaj. Hate avêtin, wêneyên Rêberê PKK Abdullah Ocalan li wê deverê hate bilindkirin. Ev yek bi dilê we bû, bi devê we bû? Eger na ew kesê ku bê dilê we kevir avêtibin we siza dan? Yanî ez bêjim niha demê ku em me xwest em rastî jî mesajê xwe bidin û em biçin aliyê Başûrê Kurdistanê mesajê xwe li wê de bidin wan. Yanî ji ber ku ne tiştekî pir dûrî hev ê em bi deng biaxivin bi wan re. Ji bo nîvê jî demê ku em çûn wan pêşwazî me bi avê kir. Em bi xwe jî li wê de bûn. Pêşwazî me bi avê kirin. Di heman demê de li ser wî pirê ti kevir tune bûn. Kevirê ku Wan bi xwe davêtin dîmenê wê jî henin. Yanî pêwîstiyekî wan bi xwe pêşwaziyekî baş ji me re bikiraye. Talema dixwazin em mesajekî baş bigihînin wan. Ê tebî ciwanên yanî li wê de jî bi pêşwaziyê wan bi kevira hat kirin û bi qorşîna jî ez dixwazim bêjim hat kirin. Bi qorşînên belkî hewayî bûn ema dîsa jî ciwanên yanî şorişger yanî ti tiştên ku pir xerab jî bikin li wê de nekirin. Ez dixwazim vêna jî bêjim wêneyên yanî yanî wêneyên ku tevgera Apo çî wekî Rêber Apo ku wêneyê wî hatin darxistin îro bi fikr û felsefeya Rêber Apo li vê de sîstemekî hatî avakirin pir hezkiriyê wî henin yanî tenê ne ji tevgera ciwanên şorişger ji nava civakê de pir hezkiriyên Rêber Apo henin û pir hezkiriyên ku Yanî ji PKK'ê hez dikin henin, em nikarin vêna înkar jî bikin. Di heman demê de kesîmê ku li wê de şehîd ketinin jî di bin vê alê de şehîd ketinin. Yanî gelek kes kesîmên ku vê hezkirinê re henin. Demê ku em jî çûn wê de hinek kes ku hezkiriyên vê alê bi vî rêberî vê girêdayî henin rakirin. Ema em nikarin bêjin tiştekî yanî tiştekî ne nerewa ye yan tiştekî ne em nikarin bikin. Hûn her tim bo yekê tên tometbarkirin ku hûn zarokan direvînin nav refên pkk ji aliyê malbatên zarokan. Malbatên zarokan wilo dibêjin. Çima hûn wa zaroka dibin? Temenê wa çi ne? Şert û mercê tevlîbûna nav we çi ye heta ku zarok bên nav we? Yanî ez vêna temam bikim ji ber belkî dem jî hindik e. Em nebûnin sedemekî Deriyê Sêmalka bê girtin. Deriyê Sêmalka demekî dirêj li vê de zaten deriyekî vekirî li ser Rojavayê Kurdistanê him ji Herêma Başûrê Kurdistanê re baş e him ji Rojava re ji gelê Rojava re baş e. Yanî biryara girtina wê de belkî bû se yanî nebû sedemek jî ku bê girtin ema hikûmeta Başûrê Kurdistanê daha zêdetir ji bo ku gelê Rojava di bin vê dorpêçkirinê de nehêle bi xwe jî biryarekî wisa nedabaye, biryarekî ne di cî de ye û Tevgera Ciwana nebûyî sedemekî vê biryarê. Ji ber ku Tevgera Ciwana neçûyî deriyê mebera di navbera Tebqa û vêna de jî rejîmê jî deriyê meberên girêdayî Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî girtin. Demekê bê wê çaxê biryarekî siyasî berê li dorpêçkirina Rojava de heye. Wekî malbatên zaroka ku vê îdiayê dikin yanî ti îdiayên wisa li ser li gel me nehatinin gel me dibê ji derve de hinek propaganda tê kirin. Niha em kesekî tevlî PKK'ê nakin ji ber ku em karê PKK'ê li vê de nakin. Niha zarokên Rojavayê Kurdistanê bi xwe jî dibînin. Bi xwe dibînin şoreşekî li vê de heye û êrîşekî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Niha wekî Tevgera Ciwanên Şoreşger rîziknama me jî heye. Kêmî 18 sala em li gel xwe di nava tevgerê de nagirin. Nabin endamê tevgerê û em bi xwe jî nikarin têxin nav ji ber ku komîtê me hene, ragihandin heye, rêxistinbûyîn heye, çand û huner heye, spor heye. Em bi xwe jî yanî heta endamên sporê hinek Di ne tevgera ciwana de pir temirê wan biçûk in, di nav xwe dihewînin ema em kêmî 18 sala di nav xwe nahewînin. Em ne tevgerekî leşkerî nin heta ku em insana tevlî beşê eskerî bikin. Ji ber ku beşê eskerî li vê de henin, YPG heyî, QSD heyî, YPJ heyî. Lê gelek caran malbata gilî kirin li Ofîsa Mafê Zarokan ya li Rojavayê Kurdistanê ya girêdayî Rêveberiya Xweser û zarokê wan hatin vegerandin ku di nava ciwanê şoreşger de bûn. Yanî me ti belgî wisa negirtinin. Yanî em bi xwe jî li dijî ku însanekî kêmî 18 sala yanî biçe şer bike, biçe ji bo welatê xwe xizmet bike, hestê wî dibe hebe, nêz bibe, di nava şoreşê de cî bigire, di saziyên medenî de dikare cî bigire. Ema em yanî ji bo me wekî tevger yanî malbatê wan nehatinin gel me. Demê ku werin jî em saziyekî fermî in, em ne saziyekî yanî girtî nin. Ku em veşartî bin, ku em karê xwe veşartî bikin, em saziyekî fermî li ser xakê kar dikin. Yanî ku tiştekî wisa jî demê ku malbat bên gel me jî wisa bêjin ku li kîjan însanî jî tevlî kiribê yê yanî hatibe em dikarin nîqaş jî bikin û wan însana li kû de bijî em bibin alîkar ku vegerînin jî ama wekî tevger em nikarin. Piştî êrîşa grûpên ciwanên şoreşger ku bi ala ciwanên şoreşger êrîşî navenda Enekesê, Ofîsa Enekesê li Dirbêsiyê û Dêrikê kirin, Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat ragihand ku ew kesên vî karî dikin têk derin, wate rewşê têk didin. Win carna nabin sedem ciwanên di nav we de dibe ku ne bi biryara we jî be, nabin sedem ku ziyan bigihêje rêveberiya xweser wekû rêveberiyekê ku vê deverê bi rêve dibe? Yanî ez. Hûn hûn te'dê li rêveberiya xweser nakin. Yanî ez vêna destpêkê bêjim li Dêrîkê yanî ji xwe herî talî hinî kes hatibûn girtin ne di nav tevgera ciwanên şoreşger de bûn û di heman demê de îtîrafê wan jî hebû yanî me ev ev rewşaya kirî ji bo ku hereketa pêşeng ê ciwanên şoreşger ê ku pêşenga pêşengtiya şoreşê Rojava dikin aslında reş bibe em şoreşê reş bikin ev di dîmenan jî derketin. Li min got em ne hereketekî yanî veşartî nin ku em biçin tiştekî veşartî bikin. Em hereketekî rewan in li ser erdê û em tiştê xwe her tiştê eşkere dikin. Li li Dirbêsiyê jî yanî heta axaftinê fermandarên Qesedê jî bi vî awayî bû. Yanî em nikarin bibin sedemekî ku em rêveberiya xwe ser têk bibin. Ji ber vêna jî biryarê ku têk derdixe em pêk tînin. Em tiştekî yanî em van kesîmên ku dirin şewatê dikin, dibe hinek kes li ser navê me dikin ema talî derdikeve ku ne tevgerê me ye. Ji ber vê ne jî em. Ew kes tên sizadan ê ku derdikevin ne tevgera we yan ne bi devê we kiribe. Ew karên hêzên ewlekarî nin rast in, ew kesê karê hêzên ewlekarî nin, asayîş li vê de heye. Gelek çalakî hebûn ku te behsê kirî ew çalakî ji bo hişyarkirinê ne kevir tê de hatin bikaranîn. Wekû êrîşên li ser ofîsa Rûdaw. Ma ew kevir jî ji bo hişyarkirinê ne? Ne, ez vê nabêjim. Yanî niha min got şoreşekî li vê de heye. Aslinde her tişt divê yanî ji bo mezinkirina vê şoreşê ji ber ev şoreş wê bibe şoreşa tevahî Kurdistanê. Hestên ciwana henin. Niha îro li dijî şoreşê hinek tişt bên gotin. Li dijî nekeve xizmeta şoreşê de meselen zarokê vê vê şoreşê şehîd jî danin yanî heta niha jî şehîda didin. Li dijî DAIŞ hêzekî teror li vê de têk birin. Li dijî dagirkeriya Tirkî îro li ser Girê Spî, Efrîn, Serê Kaniyê ku zarokê vî gelî tune dike, xwişk û birayê wan jî di nava di nava vî vê vê şoreşê de şehîd ketinin. Hestê hestê ciwanan mirov nikare bigire. Ama ev ne biryarê me ye ku em insana li vê de yanî li ser esasê ku em tiştekî nekeve xizmeta şoreşê de ku em bikin. Ê tebî hestên ciwana jî demê ku li tiştekî li dijî şoreşê be mirov nikare bisekinîne. Em vêna ne ne ku rewa dikin. Ne ku rewa dikin. Ama ez vêna bêjim qenatê we jî yanî qenatê Rûdaw jî niha em hevpeyvîn jî çêdikin. Aslinde pêwîst daha zêdetir di xizmeta şoreşê de kar bike. Ji ber ku armancê dagirkeriya Tirkî ku şoreşê têk bibe. Ê ji bo ku ew qenat jî têkeve xizmeta şoreşê de pêwîst e yanî daha zêdetir di xizmeta şoreşê de kar bike. Medya Yûsif endama Tevgera Ciwanên Şoreşger, Medya Xan gelekî spas. Temaşevanên hêja.